Alîkariya welatekî dî yan aliyekî dî nebûye. Ji ber vê çendê heta niha çi bangewazî nehatine kirin. Duh dema ku erdhej çêbûy li Stenbolê civîneke girîng hebû ku Suleyman Soylu Wezîrê Karên Navxwe bi xwe di vê civînê de amade bû. Civîn ji bo gotûbêjkirina afatan taybetî ji bo Îstanbulê ji ber ku beriya artêşa Elezîzê Xoxê weke tê zanîn li Îstanbulê artêşek çêbûbû karvedanên wê di nav torên civakî de di nav medyaya Tirkî de berdewam bû. Civînek hebû li Îstanbulê Wezîrê Karên Navxwe Suleyman Soylu bi xwe serpereştiya vê civînê dikir û di civînê de jî behsa bergiriyên li eger hat û îhtimal e depremek li bomelerzeyek artêşek çêbe li Îstanbulê û dewrûberê wê dê hikûmet tedbîrên çawa hebin li ser vê yekê. Gotûbêj dihate kirin di wê deravê de artêşa Xoxê hate yanî çêbû. Demildest Suleyman Soylu derket pêş kamereyan. Di daxuyaniya xwe ya destpêkê de Suleyman Soylu behsa vê yekê dikir ku bê zeyat û bê zererên giyanî deprem yanî bomelerze erdhej Tirkiye tê periye. Yanî hindek ew helwesta Suleyman Soylu û helwesta rayedarên hikûmetê di destpêkê de Helwesteke wisa bû ku zêde şepirzeyiyek, panîkek di nav xelkî de çênebe. Hindek alî vê yekê rexne dikin, dibêjin nexêr yanî hikûmetê bi sistî li vê meselê dinêrî, zêde cidî li meselê nedinêrî. Lê her ku diçû diyar bû ku zerer û ziyan zêdetir bûne. Di heman şevê de yanî her şivê dî piştî daxuyaniya xwe ya li Stenbolê Suleyman Soylu Wezîrê Tenduristiyê, Wezîrê Avadankariyê yekser derbasî bajarê Elezîzê bûn. Li vê derê bûn şivê dî heta direngiya şevê. Li aliyê din Afat û Qizilay bi hevahengî dest bi xebatên xwe kirin. Her çend e şivê dî heta direngiya şevê taybetî muxtarên taxan û kesên ku li Xoxê ne û li Elezîzê ne û li Pêtirge ne û yanî li Meletî ne li vê dewerê ne bi peywendiyên xwe yên telefonî bi televîzyonên Tirkî re daxwaza zêdetir ji hikûmetê dikirin. Hindeka digot tiştek negehiştiye ber destê me heta niha afad jî nehatiye lê belê rayedarên hikûmetê dibêjin di carên wiha de yanî asayî ye ku demildest afad û Qizilay û hikûmet û hemû tişt negehine vê derê û Direngiya şevê bû, dibe ku gelek koordînasyon kêmasî jî hebin lê heta niha bi şêveyekî serederîkirina hikûmetê Afat û Qizilayê bi serkeftî tê dîtin. Daxuyaniyeke Wezîrê Enerjiyê Fatîh Dönmez heye, em dibînin ku rastî nerazîbûna xelkê hatiye. Fatîh Dönmez di daxuyaniya xwe de dibêje lazim e ku xelkê me êdî bielime yanî bi bi erdhejan bijî yanî bizane kanê dê di dema erdhejê de çawa jiyana xwe rizgar kibe çawa bi erdhejê re bijî yanî hindek kes jî dibêjin yanî nabe di di demeke wiha de daxuyaniyeke wisa bê dan lazim e ku carê behsa vê yekê neyê kirin ew mez Yanî li Enqerê jî hest bi wê erdhejê hate kirin yan ne ziyan hebûne? Nexêr, yanî Enqere gelek dûr e bo Xerpêtê her çend e ku wekû xetekê yanî ji dûratiya erdnigarî zêdetir diyar e ku li ser xetê weke dibêjinê fa yanî ew bajar û navçe û ciyên ku li ser vê xetê ne zêdetir hest bi vê erdhejê kirine bo nimûne li Hewlêrê xelkê hest pê kiriye heta behsa Telawîwê û Libnanê dikin hevkarê me Mehdî bi berfirehî behs kir lê li Enqere me heta niha Me bi xwe hay jê nebûye û me nebihîstiye jî ku kesekî hay ji Ertejê hebe ji ber ku Enqere her çend e em bêjin bo li gorî Tel Awîwî nêzîktir e bo Xerpêtê lê belê li ser xet nîne. Ew yeke diyar e ku meseleyeke jeolojîk e ji xwe duh were profesor û kesên şareza li ser televîzyonan behsê aliyê akademîk û em bêjin erdnigarî û yê vê meseleyê jî dikin. Yanî bi aliyekî dî ve jî ev mesele tête gotûbêjkirin lê di nava rojê de. Bes.